Em bên li ser mijareke din, em bên li ser mijara kuştina li ser sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de. Li ser xeta sînorî ku em behsê bikin ji Dêrika Hemko hetanî ku bi Efrîna Rojavayê Kurdistanê dest pê bike. Ji destpêka sala 2018 an ve hetanî niha ji gulana 2023 an ve bi hezaran welatiyên Sûriyê ku em behsê bikin ji zarokan bigir, ji jina bigir, ji birîndara bikin, em ê giştî jî behs li van amaran bikin. Ji çileya 2018 hetanî gulana 2023 an ve 559 kes li ser sînorê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê hatine hedefgirtin û kuştin. Ji vê hejmara ku me anî ser ziman 103 yan jî 103 kes zarok bûne li ser sînor bi armanc hatine girtin û em bêjin hatine kuştin. Ji wê hejmara ku me anî ser ziman 67 ji wê hejmarê jin bûne. Di derbarê birîndarên ku hatine armancgirtin jî 3027 kes jî em bêjin hatine birîndarkirin ew jî ji koçber û niştecîh û ji cotkara bi taybetî jî cotkarên ku em ê behsê bikin yan jî kesên ku dixwestin sînorê Tirkiyê derbas bikin biçin ber bi Tirkiyeyê ve pişe biçin welatên derve hatine armancgirtin û hatine kuştin. Ji destpêka sala 2023 ve leşkerên Tirkiyê bi ser sînor û Rojavayê Kurdistanê Tirkiyê 16 kes kuştine, 88 kes jî birîndar kirine. Ku em behsa sala 2022 an bike di aliyê armancgirtina sivîlan bi taybetî kesên ku dixwazin sînor derbas bikin, 46 kes hatine armancgirtin û kuştin. Ji van 46 kesan pênc zarok in û du jin in. Ev bi giştî jî me behs li sala 2023 an û sala 2022 an kir. Her wiha jî ku em behs li vê yekê bikin ji wê hejmara ku me anî ser ziman jî bi giştî ku em behsê bikin 906 welatiyên sivîl hatine armancgirtin lê birîndar bûne. Ji vê hejmarê 36 zarok in, 40 jin in û 911 jî em bêjin birîndar in. Bi taybetî jî wekî ku me behsê kir dema ku dîwarên sînorî derbas kirine yan jî em bêjin dema ku ew dîwarê ku bi dirêjahiya 911 kîlometreyan derbas kirine. Ev bi giştî jî me behs li kuştina li ser sînorê Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê yan jî Bakur û Rojavayê Kurdistanê bi armancên cuda cuda ew ê ku dixwestin ku derbas bikin ji bonê koçberiyê yan jî ê ku erdê xwe diçinandin di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de hatine armancgirtin û kuştin û birîndarkirin.